çêbûye. Bes min dare biçim. Wallah heta bi şerefa rêkê çopek mala me de. Ev jî ev şer diyar dike. Pirtûkxana Giştî ya Amediyê sala 1989 hatiye damezrandin. Di qonaxên cuda cuda de derbas bûye ev pirtûkxane. Jêderên cûra cûr me li vê pirtûkxanê de hene heta nûke zêdetir ji 15,000 nav û nîşanên cuda cuda di pirtûkxana Giştî ya Amediyê de hene. Ji wan a zanyariyên giştî ku ev pirtûkxane hatiye vavartin li dîv vavartina yasaya Anglo-Emrîkî ku ji sifrê dest pê diket heta nehsedê ku mêjû cografî ne. Em wek fermanberê Pirtûkxana Giştî ya Amêdiyê rojane di xizmeta xwendevanên xwe de ku xwendevanên cûra cûr in yanî dibêjin ast û texên cuda cuda ne. Mamostayên zankoyê, qutabiyên doktor û masterayê, dîsan qutabiyên kolêja, xwendevanekê asayî me heyî ev ê hez diketin yanî bixwînîtin, seredana me diketin, bizavê diketin, xwe pitir pê bigihînît û ava biket. Dîsan qutabiyên qutabxana ku xweşbextane em bînîn bêjîn mamosta qutabiya handin ku seredana pirtûkxanê bikin bo hindê pitir şarezayî siruştê pirtûkxanê bibin. Xursê de bûm. Zanî heke xelk nehê jiyan xwedê em heq nake çunkî ma. Bêtir xwendevanê me şarezayî zimanê kurdî ye jî ber hindê ev babetên girêdayî wêjeya kurdî, mêjûya kurdî li Pirtûkxana Amêdiyê de dîf ew amarêt me heye, dîf ew bêjîn dîfçûnên me kirê zêdetir bi zimanê kurdî têne xwendin. Ev ê bi xwe jî girîngî dane bi zimanê kurdî. Eger avahiyekê modern bihête avakirin, bêjîn ser sîstemê nî yên ku pirtûkxaneyên alemî, wextê em bên alemî hema hîç nebî dewletên me yê cîran, bawer bike da ez dibînim yanî da pitir xwendevan seredana me kin, da pitir bêşên em jî xizmeta xwendevanê xwe kêm rastî. Bo nimûne ev xola pirtûkxaneyê eva nûke em tê de yanî sar e, yanî xwendevan neşê ihtimala du xoleka jî xwe bigirîtin. Ji ber hindê bes amajê dilxweş jî tey ez bawer im ku dahat û da planeke hey pirtûkxaneke ya baş ya modern bo qeza Amêdiyê bihête avakirin senterî de ku ev e cihê dilxweşiya me hemiya ye wekû xwendevan, wekû nivîser, wekû stafê pirtûkxanê û ez bawer im ew backgroundê roşenbîrî û şaristanî ev ê Amêdiyê hey. Wê çendê tînîtin ku pirtûkxaneka geleka geleka bi ser û ber il Amêdiyê bihête avakirin. Em dibin muwazifê min jî camêr e, ew hema em xwe xizmeta xwe dikene hemî.